سێرگی ڕۆتسکۆی سەرۆکی رێڤەبەریا پرۆسەیان یا دەستەیە ئەرکانین گشتی یا هێزên رووسیای ڕۆژا دوشەمێ ڕاگەاند ئێریشên گروپên çekdarên li Idlibê ku balafirên bê balafervan û mûşek û rokêtan bikartînin di 4 mehên borî de 65 sivîl 210 çekdarên rejima Sûriyê kuştine. Êrişên wan li ser barageha hemîma Rûsî ya asmanî li Sûriyê berdewam e. هەروەها li gor Rotskoyî amaje kir xaka jêr kontrola Amerîka û hevpeymaniya navdewletî de di devera çemê Feratê rastî 300 proseyên terorî hatiye. Di encamê de 225 kes di her du mehên borî de bûne qurbanî. Ji xwe opozisyona Sûriye û jêderên mafê mirovan li Sûriyê êrişên asmaniyên Rûsya û yên rejimê li devera bêçek li Idlibê û derdora wê belav dikin û dibêjin. Di encama wan êrişan de rojana welatiyên sivîl di nav wan de zarok û jin dibin qurbanî. Rûsya navendên bizîşkî, rêveberî û xizmetguzariye û kadrên beravaniya sivîl armanc dike. Da ku xelkên deverê û derbiderên wê xwaradestî rejimê bikin yan jî tev jê biravin û dever ji xelkê vala bimîne. Beryan hajî derbarê kuştina sivîlan li Sûriyê Tora Sûriye ya mafê mirovan. Di raporteke xwe de ku roja yekê meha heftan 2019 belav kir. Eşkere kir ji destpêka sala 2019 de 149 sivîl ji wan 34 zarok û 21 jin li ser destê hêzên Rûsyayê hatine kuştin. Serbarî kuştina 891 sivîl ji wan 221 zarok û 136 jin li ser destê rejima Sûriyê bilge kiriye û got ku beşê herî mezin ji qurbaniyan li Sûriyê ku hejmara wan 1864 sivîl e ji destpêka salê ve piraniya wan li ser destê Rûsya û rejimê hatine kuştin. Şer û proseya kuştina sivîlan û hewlên kontrolkirin û radestkirina kesên li Idlibê û derdora wê dimînin di navbera Rûsya û rejima Sûriyê de ji aliyekî vew navbera grûpên çekdar yên ser bi opozisyonê vew û bi piştavaniya Tirkiye ji aliyekî din ve di hewlên rêgiriyê li ji destdana Idlibê dawîtirîn deverên opozisyonê berdewam in.